Yasa û mafên mirova ew çima bo me nînin? Ev dijminên şovînî me wek milet nabînin. Ew dixwazin bi carekê me ji erdê helînin. Ma qey şerm û guneh e ku em jî azadî bînin. Hey lal min hewar ewlo bira li halê me Kurda. Çend sal û zeman in em dijîn van kul û derda. Ger nas û egîd bûyîn em ketîn destê nemerda. Welat kirin çar parçe lo me dej dozê neberda. Welat kirin çar parçe lo me dej dozê neberda. Gelê hêja silav. Ez wekî stranbêjek, wek hunermendek min divê di vê peyamekê bigehînim bo gelê xwe û bi taybetî gelê Rojava. Berî her tiştekî em bejna xwe li ber wan şehîdên qehreman û li ber gelê xwe diçemînî Rojava ku ev e mawê şeş roja ye bê navber dewleta Tirk a barbar ya faşist bi hemî teknîka xwe, bi hemî hêz û şiyanêt xwe li gel çete û diz û çeqel û talanker û kujerêt xwe hêriş dikene ser gelê me Rojavayê Kurdistanê. Gelî bira peyama me ji bo hemî hunermend, rewşenbîr, gelê me, hemû beşên Kurdistanê ku yek bigirin. Hewir û hewar û gaziya me yek. Hemî ga bijin yek girtin, biratî. Lê em wan çalakiyê di van şeş roja bo gelê me hatiye kirin li Kurdistanê, li derveyî Kurdistanê, her cihekê dinyayê, li hemî keşwerê dinyayê em wan gelek silav dikeyn, em pîroz dikeyn. Dilê me gelek pê şad bît, dilê me bo azadiyê û êkgirtinê û biratî û azadiya mezin lê det bi rastî. Ez hêvîdar im çawa Tirk berhimberî Kurda konsepta wan ya di nav xweyî li ji derve her cihekî yek e ji bo dagîrkirin û qirkirina Kurda, em Kurd jî qedrê xwe bizanîn, qedrê şehîd û axa xwe û Kurdistana xwe bizanîn. Em her dijin yekgirtin yekgirtin. Em yek bigirîn. Em hemî yek bîn. Me divêt bi taybetî peyamek bo gelê me yê Kurdistanê li Başûr, hemî Kurd çavê wan ê li wê azadiyê, wî beşê pîrozê Kurdistanê ku bi xwîna hezareha şehîda azad bûy. Me divêt baykotekê ji aliyê hem hem ekonomî veyê û hem jî Di medyayê di me televîzyonê di Başûrê Kurdistanê de ew rêze film û her tiştê ku me dagîr dikin bi hişmendiya xwe ew tişt bîne baykotkirin. Hunermendê hunermendê van barbara li her cihekî li gel wan in bi dijî Kurda dîsa ve li gel wan kêleka wan amade ne. Ji bo hindê vê em vî tiştî bizanîn baş em kî ne em xwe baş nas bikîn. Serketin bo Rojava, serketin bo Kurd û Kurdistan her bijît. Em di her cihê xwe mînîn. Her bijî. Serketin, serketin.